Loqmê ya em ji giş cîrona ez gund çêbîme aman gîme bîyem bi gundine lê me nexwendiye rast. Xwedê ya berî heza rû me nêv heta êvar leyîst her kes kê êvara çû mal aha Xwedê ev. Em za keskê hevalê me nêv hev da leyîstin. Lê tiştê berê gelek nayê bîra min. Ji bîra min çûne heme. Wala navê min Sitiye mane min navê xwe berî niha jî got. Heramê Xwedê we Sitî Sitî navê beriye navê min keçi tilî jî kesê bê vegerên me. Ne wextê navê min xweş mane ez ê tu xwe lê ke. Îca xelve niha va navê xweş li zaroka dike. Navê Sitî Qumrî ew yê tarîxa kevnî navê kevnî. Me ka navê wellahî em bijin ka çir diya me em bijin bel wî wê dinyê got nê me bikev got em navê bila navê xweş li me bikî. Em bila navê me jî navê wek ev navê cîlin û hoyo. Sitî Qumrî koçer e ev navê ev navê koçer e. Xwedê ev mane em ji gundê me mane me'rûf e gundê me gundê Girzîr we em sê new'a tê de hene ji ereba tê de hêj dêmanî hene koçer hene em her sê jî her sê qism jî em wek biragî dieyşin tê de nê û meşakilê gundê me ji bi ninîne û gundê me gundekî gelekî qencin û taze ne. Nîvê nîvê Girzîr derketine nîvê nemane heme alem çayê çoyê çoyê mayê her malge yek di du mane gelek çone derketine heme. Kes nemaye gund vala ne û beriye. Alem hemû derketine. Çone dewleta çone dera kesî tilbîrê nemaye. Kêm mane emsal. Gundê me heme eşîra tê dana û gundik xweş e û taze heme hej hev dikin û başin û herê xwe. Tibî ferq gundê me da nîne em nabêjin ev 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 ew jî nabêjin ne kes ji me nabêjin tu nabêjî ev koçer e ev dêman yan ev ereb e rixme her sê em her sê şikla di gundan ne em ereb hene û koçer hene û dêman em her sê jî çi tişta çêbe em yê ku dirane. Em nekirine medresa da ma em zarokîn Me bîr nabin em neke. Yê ji me meztir jî niha maşallah an têne teqaedin û çîgin jî bes ne got cîlê cîlê me de ji me meztir jî medrese hewîn. Medrese cîlê yanî gelkî gelkî ji me meztir medrese hewîn û wextê jî bes em diya me wan nekirin tê. Got la me bi karê bişixulin. Em nekirine medresa da. Erê wala. Nexwe medrese medrese qence rastî. Xwezga medres çîbana. Dibe ey ders me nekiriye. Medrese me nekiriye. Lê yanî hema cana ji ber destê zarok na mielimî wen navê te niha li cem bê ez hine nav zanim, hine nav nizanim. Yanî ji ber wama min wesa basim kiriye, wesa zanim. Keçê xelkê heme çûne medresa. Yê ji me master jî digo diya me digo hûnî ren medresa çi mak medresa û keçik. Keçik eybe ren medresa. Xwedê bavê min feqîr û dixwest bi me hema her tişt em destê dê dabû. Hema heme tişt her dê ye. Bavê min biça dey nadikir. Bes diya me digo got me medresê nekin ji me re şixulê me çi pezê me hên arî min bi şixulê malê bigene û ez mişhetim û keçik destê me da tune be kes nînin. Hema her hûn hûn xizmetê ji min re dikin. Ê diya min ê hê re pez hewî hê re êmke hê hê avke çêlek hewî girê de hê berdê yanî vê li ber destê wî jî hewî. Xwedê diya min Xwedê wekîlî min û te niha nizane emrê diya min çiqas. Min wî tu bawer nekî ji min. Wellahî niha çiqas diya min emir kir bê nizan. Niha jî nêve gotin niha çiqasê emrê Xwedê kir. Welaha niha ez nizan niha tarîxa wê jî nobel bû bê bîra qumiyê tişt ji bîra min diçin. Bel bî qumiyê ji te got bê ve çiqasê emrê Xwedê kir. Ev 10 15 sal tê eyn diya min emrê Xwedê kirî. Erê bes bes diya me mezin bû nî got emir. Bavê me hêz zû mir bes diya me emir kir. Şuxulê mala dikir. Şuxulê mala movin neyê ema şuxulê mala me her siba rabê mo hemî şuxulê xwe nak. Me her şûtina xaniyane û pertalê xwe yê kir şûtin û bergê xwe û mala xwe şût û filaxê xwe lev da û cilê xwe şûtin aha ev. Ji vê şuxulê pêva em neçûne hema me ev. Pêva girêdayî. Wela em neçûne ber pez rastî. Rastî heçku Diya me wat got eybe keçik ren ber ber bexa û ber pas. Yê me xort diçon zila zila me diçû xort. Zilama pez xweyî dikir û pîrek rexme eyb yanî jinik re ber ber pez û û xelkê bêje ma qê zilam nînin jin. Û doşandin jî rexme koçera pîrek nadoşin pez zilama dikir. Bes pîreka ji war serê pez digirt, yê meha digirt. Bes rexme wê dîtir tune bû tiştî. Heyata kiçkayî nehe hinê jî bijî zarokê tarîxî tên bîra me. Yê me hingî me me ve şixul kiriye. Me şixul kiriye êdî nema nêtê bîra me. Me her şixulê sicada kiriye û her her em sicadê em kiçkaya xwe jî ev ji leyîstika me şixul ev şixul ew. Me xwe li ser tevnê diya xwe wa destê xwe davêtinê ew destê xwe destê me jê vedikir ha evîn leyîstoga me. Leyîstoga berê yanî Ne wek wê ya niho. Niho ti leystokî berê nedîtine. Berê ke nayê bîra min. Hema em li ber destê diya xwe wî me dîtiye û me leystok nedîtine. Em neçone dera û yanî leystokê. Cana şixulê em çone lê em ne em lê ve gotî em ne gelgê heçko em yanî yê xwe yê pazê alem heme ço şixulê yê pazê wa heye yê dewarê wa heye mişkîleyî me diya me paz û ew xwe yê dikirin heçko em ne betal bûn wa vanê. Em çonegê lê em em jî çone wela Wela em çone noka, em jî çone nîska, em jî çone me ev şixule jî kiriye wela min çira em çone pan bûya me ev şixule kiriye rastî. Em nabêjin te me nekiriye wela. Tê bîra me me yani me kiriye. Wellahî rexme stran negotin. Zani gundê koçeratî me hemû jî dibêjin bes wellahî işte son dixwim ha niha dêmanî me zanin çîroka. Bes koçerê me hema ji bitib eva. Ew xwe niha yê hemû dere çîrok bêjin. Bes yê me nadigot. Wellahî dawetî li vê derê cîhaz û dehol zirne lêdan dawetê kurê wawî em çûn êkî devê xwe jêk venekirî. Em çûne dawetê em çûne çîk jî yek naştexî. Belbî te bawer e hege bekeregî daniya ber beranê bigotiya an tiştek. Nexwe tu bî stran yê me koçera negotine tu çi. Nadigotin. Bêje em nizanin hema tu bêje kê hema zî kijê me nizanin. Xwedê wekîlê min û te niha em heyata xwe de nizanin. Mamo mu rastî bêj. Wala koçerê me yê Tapkê yê Besta Sîs yê Kelhê yê hemû jî maşallah dengê wa tu bê qê ka çi ye? Hingî dengê wa pîrega xweş in û hingî zanibêjin. Bes yê me nizanin. Yê girzîro tinê xas. Mişter koçera tê girzîro tinê nizanin. Nexwe tu kî koçere ber dizanin. Tu jî re kî gund dizanin. Erê wala. Erê hem dêmaniyê me jî zanin. Dêmanî me henekî xwe bi koçera dikirin ku çi koçer nizanin bêjin. Ew kenê xwe li koçera dikirin ku nizanin em zane ew nizanin. Erê wellahî. Erê wella heyata gundê me xweş. Xwedê gundê me hemû jî em em tê de mezin bûne elhemdulillah me tu tiştê gund nedîtine nexweşiya gund. Gundê me gelgê taze ne. Rexme ferq her sê qisma jî nînin. Em wekû xwe birêk. Ereb jî û kirmanc jî û dêmanî jî em birayê ku dine. Em xwe birê yek. Xwedê mane em kengê ev zêdeyî Xwedê heger ne zêdeyî 20 sala we nekîmî 20 salane. Belbî 25 jî tê hebê. An 25 e an 20 e îdî nema tê bîra min rast e. Me çêkiriye min ji diya xwe û pîrga me çêdikirin û xwedê gundiyê me jî çêdikir. Pîrega çêdikirin. Tu kî va biçe civat û tu biçe kî malê ev cilik wî li erdê ne. Hemiya çêdikirin. Niha jî rixme du keçikî dî jî çêdikin mane ne ne em tinê çêdikin. Rastî. Û li aliya çêdikin. Li hemû dera em bêjin wala em tinê çêdikin no. Li hemû dera ev sicade tê çêkirin. Bes alem îdî xwe nayêşên û kes xelkê dev jê berdane wala xelkê ji me bi tir çêdikirin. Va yê adî ji me bi tir çêdikirin. Na wala diya min ez ji ber xwe heçku ewila diya min wa çêdikir pîrga min çêdikir xaltîkê min çêdikirin em jî kiçik em li dora wa yanî me xwe da dora wa yanî me zanî Kete serê me de. Me me çêdikir, me xwe berat kir. Ewa jî digot çê neke wîne xira kin û çû her me xwe berat kir. Îdî nema ez ku bêjim bila ez ê wa jî bielimîm. Îdî gote me çend cara gote me em elimî. Em îdî jê elimî. Lê şixulê me hema mane ve bes tu cade alem heme bûne mintaqa me û hûn heme we gelek cara dîtiye jî. Ev kenze ne. Na kenze wê em vedikin û antayê cahizil beled jî hene. Ew ê sof. Em wa tînin pê teşî ka teşî. Ha ve teşî. Em pê teşî wa çêdikin. Xweyî çê yê yek ya te bî ew çêdikin. Em çê nakin ji bes hema ev rexmeya cana hin jî lazimî yê û hem va çêdikin cahiz dikin û em çêdikin va havriyê birînê û ev meqese û em çêdikin yanî sicad bi sicad e. Ev dar û ber yanî hûn ser bêjin me dehca ver min gelê cara hûn û xwe jî zanin. Ev ji wan re bêjin ev sivê û ev dar gur û ev ê hey bêjin dar pişt ew ê he sing ew ê hem bêjin sing û ew ê dî tevnî û ha ev ê motê re dike kan ê ha bevş ev bevş û ha ev mastî jê re bêjin û meqes û ev yê em wa pê qut dikin û ha ev em bêjin kerkît em ji wa bêjin kerkît û pê pê wa çêkin pê bi şixul tê çêkin û ji xwe ev hûn teşî zanin Vana teşî jî ne pê teşî bê çêkirin ev şixul çênawe, sicade çênawe. Bê pê teşî be. Xwedê ewla wê em dest pê dike mane em niha Wextê te bidîte tu li vê derê wê me daniya tu ji xwe re jê taze bibînim. Ev ev gulogin tu nabînî ev cahiz li vê derê. Em datînin em du qotîka datînin û em vê digerênin heta çi em vê hiltînin pê destê xwe. Dibêje em nîga sêrivanê yanî em binê wa datînin. Em bêjin ha piştêne û yêdî gol e û piştêne dikevegî gol dikevinê. Te çi nexşê bivêjê em zanin. Li gelê cara yanî resama resiman diye jî me li ber risim jî çêkirî. Bes hema niha alim hemi vê dixwazin yê çi got yê mêjê ne pîrek bêje me bila ev be. Nexwe ji xeyrî vê modelê jî em zanin. Te modelê ev ê bergê vê gul tê de bivê te vê new'ê dî tu ji xeyrî vê modelê bivê em hemi modela rast dizanin çêkin. Û em ji ber xwe de çêdikin. Ne ku em ji ber masterê datînin û em çêdikin. Em serê me de niyem zane em çi dane û çi çênakin. Hêjmar e jin. Hêjmar e bes. Bes wê xeletî tê de nebe hêjmar. Xeletî tê de tune. Hêjmara wê hê yanî hêjmar çênabe me ez bikevim bêje me ev pirtik in û em ê tê ya dayîne xilas. Vê li her alî wekû xwe. Ev ev hesab e ev hesab e hemû hêjmar e. Heqa li me danîne em ê wesa derî xine me wesa derket. Hêjmar e. Cana jî qumrî çi karê malê dike ez tinê çê dikim. Cana jî ez çim şixula min çê bi ew çê dike. Yek tinê jî dikare lê bişixule. Lê bes di du çêtirin yanî em zûtir xwe jî xilas dikin. Wextê yek bê piçkî zehmet e heta û çêke û xwe yek tinê jî dikare çêke. Cana ew tinê çê dike, cana ez tinê çê dikim. Cana em her du ne û em axile vê cara em şevê no heniha berî bi fitar em hê ka çiqa mayî ji mala re bang dide em ê rin em ê haziriyê xwe bigene û em derê girtî heta sibê dîsa. Heta sibê dîsa em betal bên bê çi. Her demê tu bêj wala em pê ve girêdayî no em nikar her demê bêj wala me şixulê me ev ev tinye. Şixulê malê jî. Xweyî we te niha sicadekî bînê diya te çêke te cihazke te ji mir bîn te. Yê me kan yê me em çênakin. Ji ber çi teşî rexme ne? Ka teşiya me? Ev hav kanî erê em pê vê çêdike ji xwe re. Em çêdikin ew pîrek ew çênakin vi. Em pê dirêsin cihez dikin ew nizanin wekî me çêkin. Em çêdikin bes va kenza Ew kenzê niha kenzê te kev bê yê zilama hebin. Tu bêj wela kenze nema ez êdî li xwe dikim. Ez ê vekim hê bişûne pîregê vekim. Û hê birêsin pê teşî çê dikim. Çê dikin û bin aha bin ev gulogê cihaz ev ma aha qa gulogê yo. Wa xwe çêkirine ne me çêkirine. Û em jî hema çê dikin. Kêma bi ji wan re dest bavê teşî. Em nikare teşiyê. Em ne betala heta bi ji wan teşî birêsin. Teşî van xwe girê nadin. Bes em zanin jî bes em narêsin ew dirêsin. Ew ji ber çi ku niha cilê te xeyat nadirîn. Ma wextê bê tabê ma cilê te dikare bidirî. Ev jî tayî ya yanî qayîm bê pê yanî yanî ne wê bê em pirtik li ser çêkin ser çêkin çi gava te kira avê de yanî ew pirtik jê bikin ev tu niha pê firçe bişûyî tu bibê ber bere hunîfî bişûyî heta sibê ê wek xwe qayîm bim te wek mokêta cî xwe digire. Hetku tê ha pê va tê xutar jî pê va çî bi her di avdan tê re her rêza me temam bik hanê em her di rêza vê ev vê di rêza ev çê nebê xilas ew tevin isticade xirabit. Vê pê vî hema her ez ser vîye. Ew girê de. Dibêje ez ku wextê xeyat mekîne cila dirû asê dike. Ev jî tên wextê mo bije hebkê dikê mo bije çi dike. Ev jî wextê hebkê wê asê dike. Tê asê kir. A kêfa me Wellahî nexweş te'be mane min rastî te'be. Te'be jî lê mame me ji xwe re sebra me jî nayê. Mame em jî em jî betal in. Em cana çê dikin û me cana çê nakin. Ev ev pirtikî em bêjin pirtik. Vêca xerbî bêjin çend zan. Ev pirtik. Têya datîn. Em têya datîn. Me te wa min çê kirî me te nedît. Ew çawa me çê kir û çawa hate birîn. Û ê bi gule hay bê derj em niha sicadeke tingev nedidone. Ha bê were derj va dera wê me qes kir. Xilas. Vêca bê birine serê wa jî tê girêdan. Serê wa sicade ne niha ne gozê girê de me wext ne hûnê wî jî bibînin. Em serê wî jî çê dikin. Hê ew hema me birîne û xilas. Bê seriyê û serê çê nehatine çêkirin.